Dema ku Talîbanê di Tebaxa 2021 an de kontrola Efxanistanê ji nû ve bi dest xistî, jiyana hunermenda ciwan Miryem Kewserî guherî. Wî demî xwendekara pola duwazdan bû. Xwendin ji wê hat qedexekirin, nema karibû berdewam bike. Min êdî nikarî li Efxanistanê bimînim ji ber ku min nedişiya wênekêşana xwe bidomînim. Eger em bimana her tiştê ku min dizanî ji ber Talibanê ji bîr bikira. Carekê min kelûpelên wênekêşanê dikirîn gava ez çûm malê wan ji min pirsî tu çima wiha dikî di Îslamê de heram e. Xwişka Miryemê Xedîce Kewserî jî hunermend e û gelek ji wênekêşanê hez dike û dibêje. Dema ez xemgîn im yan nerehet im hez dikim wêneyan bikêşim. Lê belê ji ber pirsgirêkên aboriyên malbata wan Miryem Kewserî û çar xwişk û birayên xwe nikarin li Pakistanê bixwînin. از هر آن چیزی که آرزو داشتیم. Me hêviyên xwe ji dest dane. Em nikarîn wan bi dest bixin. Em dê rewşekê wesa de ne ku em nikarîn baş bifikrîn. Em dê rewşeka aboriya xirab de dijîn. Divê tu di rewşekî aboriya baş de bî da bikarî zêdetir karî li ser şiyanên nîgarkêşanê bikî û pêş bikevî. Li gorî Neteweyên Yekbûyî piştî ku Talîbanê Efxanistan xiste jêr destê xwe 600,000 Efxanî çûne Pakistanê û piraniya wan tevî malbata Kewserî li wir bi pêşerojeke nediyar rûberû dimînin. Raporta Muska Safî, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.